دایک بۆ زارۆکێن خە بوویە دێ و باv سەردەستێ چەکدارên داعش سسیە تەباغا ساڵا 2014 de li Şingalê şehîd ketiye. Pirsa bavê xwe dikin, pirsa malkin bes ez bijim belkî xwişkê we bên. Xwişkê wan destê Daeş dana, hê xwişkê wan hatun kaç mamê wan kaçê xalê wan hemû digirtîne. He hatin tibê zilamê bavê wanî saxa. Bavê roken ji şehîdên trajîdya Şingalê ye. Her bavê xwe bi bîr tîne û ya bi serê wê hatî navê bi serê kesî din were. Gelek bi zehmete bavê zilama bêta kuştin û li vê derê Xwedê bike wisa bi serê zarokî dîneyê zarokê Emrê wî 10 sal bavê xwe nas neke kuştî. Kesê li çîrokên vê kempê guhdar dike, dizane goçekdarên Daeş her tiştê bi dest wa vehatiye bi serê Kurdên Êzîdî li Şingalê ve înan e. Lê dimîne pirsyar dezgehên hikûmî û rêxrawên nêvdewletî çi bo wan kirine. Rêveberiya Karûbarên Kurd ê Êzîdî bi zelalî rewşa zarokên sêwî di kempên Başûrê Kurdistanê de şîrove dikin. Hetanoka mixabin tiştek bo wan nehatiye kirin, çû harîkarî ji bo wan nehatiye kirin. Lewra em rêveberiya giştiya Karûbarê êziya dengê xwe digihîne Hikûmeta Herêma Kurdistanê rêxrawên civaka sivîl, rêxrawên nêvdewletî ku destê harîkariyê bi van îxtîma pêşkêş kirin û harîkarî bi wan bêta kirin. Li gor amarên Rêveberiya Karûbarên Kurd ê Êzîdî, nav awareyên Kurd ê Êzîdî de 1745 zarokên sêwî hene. Ji wan 1759 zarok bêbav mane, 407 zarok bê dayîk mane û 359 zarok bêbav û dayîk mane. Her wiha 220 zarok bav û dayîkê wan di destê çekdarê Daeş de ne. Pêşewa Behlewî, Rûda û Duhok.